Îro 38 sal bi ser Enfala Behdînanê re derbas bû ku qonaxa dawiya Enfalê bû bi destê rejîma Be'es a Sedam Husên. Enfala Behdînan 25 Tebaxê dest pê kir û şeşê Eylûna heman salê bi dawî bû. Ew tawan sînorê Dihok, Zaxo, Kanî Masî, Dêrelûk, Serzeng, Dînart, Akrê, Atrûş, Zavîtê, Zêwe, Şêxan û Şêwana Mezin girtin nava xwe. Hejmara wan çekdarên ku di qonaxa heştema Enfala Behdînan de beşdar bûn, nêzîkî 200,000 çekdar dibe ku ji artêşa Iraq, Garîdeya Komarî, Caş û Misteşaran de ku di komkujiya Kurdan û wêrankirina gundên wan de beşdar bûn. Di vê boneyê de Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî di daxuyaniyekê de bal kişand ser vê yekê û got, Di berdewamiya zincîra tawanên rejîma berê ya Iraqê de ji 25 Tebaxa 1988 an heta şeşê Eylûna 1988 an rejîma Iraqê êrîşekî ne mirovane li ser beşekî mezin ji dever û gundên devera Serbilind a Behdînanê birêve bir. Armanca sereke ya rejîmê ji vê tawana mezin şikandina îradiya gelê Kurdistanê bû. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî derbarê heman mijarê de peyamek belav kir û got, Îro em bîranîna bi êş a 38 saliya tawana Enfala Behdînan dikin ku ji 25 Tebaxê heta 6 Eylûna 1988 an di qonaxa dawiya êrîşên Enfalê de rejîma wê demê ya Iraqê xelkê sivîl, av, ax, hewa û jîngeha devera Behdînan bi çekên qedexekirî kir armanc. Divê dîroka tije tawana borî bibe waneyek ji bo rêgirtina li her cure sitemkariyekê li Iraqê. Her wiha Serokê Hikûmeta Başûrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî li ser salvegera Enfala Behdînan got, Di 38emîn Enfala Behdînan de bi rêz û rûmet em hemû qurbaniyên wê tawana hovane bi bîr tînin. Rejîma Iraqê bi hezaran mirovên bêguneh ji pêkhateyên cuda yên devera Behdînan şehîd kir. Her wiha bi sedan gund jî wêran kirin ku di encamê de bû sedema koçberiya bi hezaran kesan. Li gorî amaran ji bilî wê hejmara ku hatine enfalkirin, di Enfala Behdînanê de zêdetirî 5000 sivîl hatin şehîdkirin. Her wiha nêzîkî 600 gund hatin xirakirin û nêzîkî 60,000 hemwelatî aware û bêmal man. Her çend e Parlemana Iraqê di 14 Nîsana sala 2008 de Enfal wekî cenosîd pênase kir jî, lê heta niha kes û karên qurbaniyan ji aliyê madî û menewî de nehatine qerbûkirin. Di kampanya Enfalê de ji bilî ku bi sedhezaran hemwelatiyên Kurd hatin şehîdkirin, nêzîkî 4500 gundên Başûrê Kurdistanê jî hatin rûxandin.